Alîkarê Emîndarê Giştî yê Karûbarê Mirovan û Koordînatorê Alîkariya Netewên Yekbûyî de Martin Griffiths piştrast kir ku astê pêwîstiyên sereke yên jiyana rojane li Sûriyê rekorên nerînî şikandine. Martin di gotinekê de li pêş Encûmena Ewlehiya Navdewletî ragihand, bi sedan welatî bûne qurbaniyên şer û pevçûnan li deverên nêzîkîn bereyên şer li Sûriyê. Griffiths diyar kir ku di her du mehên borî de bi tenê li bakur û rojavayê Sûriyê 138 sivîl hatine kuştin û 249 birîndar bûne. Ji aliyekî din ve Griffiths amaje bi pêwîstiya welatiyên Sûrî bi alîkariyên mirovî kir û got, Hejmara kesên ku pêwîstiya wan bi alîkariyên mirovî li Sûriyê heye 14 milyon û 600 hezar kes e û eger heye ev hejmar bigihe 15 milyon û 300 hezar kes sala 2023. Martin serbar kir ku ev hejmarên metirsîdar ji destpêka krîza Sûrî ve ev yekem car e têne tomarkirin û diyar kir ku dema niha derdora 12 milyon kes li Sûriyê xebatê dikin da ku bikaribin pêwîstiyên jiyana rojane ji xwarinê peyda bikin û eger heye ku 3 milyon kes derbasî hêla birçîbûnê bibin. Alîkarê Emîndarê Giştî yê Karûbarê Mirovan Netewên Yekbûyî de da nîşan ku xelkê Sûriyê di xerabtirîn rewşa civakî û aborî de ji destpêka krîza Sûrî ve dijîn û sala 2023 dê rewş xerabtir bibe. Û derbarê alîkariyên mirovî bo Sûriyê dibêje, Pêşbînînên perepêdana giştî bo Sûriyê nerînî ne û perepêdana plana bersivdana mirovî ya sala 2022 bi tenê rêjeya 43 ji sedî ye. Di heman demê de Griffiths dibîne ku rewşa xerab fişareke xwe ya mezin li ser sîstema tenduristiyê heye û ew jî bûye sedema belavbûna nexweşiya kolêrayê ku ta niha 100 kesî jiyana xwe bi sedema kolêrayê li seranserê Sûriyê ji dest daye.